Civata Giştî ya Wîlayeta Tennessee di gera xwe ya sala 2019 de dest pê kir. Ji bo hilbijartina serokparlemantarê xwe yê Wîlayeta Tennessee, Partiya Komarî xwe dana 73 kursiya beramber 26 kursiyên Partiya Demokrat hilbijêrin. And that's why I ran for office. I ran on a platform. Min berê kanê kir ku silametî û saxlamiya malbatan kir armanca xwe û silametiya civakan û ji bo dibistanên baş. Ji vir em ê piştrast bin ku zarokên me baş perwerde dibînin. Me divêt piştrast bin her kesekî xelkê Tennessee bîmeya saxlamiyê heye. Ez ê bi hevkarên xwe re kar bikim heta ku her kes bi xweşî bijî û ez ê ji mezinahiya Tennessee qezencê bikim. Her wesa di dema borî de li sala 2018 şeşî heyva 11 li wîlayeta Tennessee dengdan hat bo encamdan ji bo hilbijartina parlamentarên wîlayeta Tennessee. Here today to Ez îro hatime li rêwresmên sînxwarina mamê xwe li civata nûneran amade bim. Ev e rojekî giring e ji bo malbata me ji bo wîlayeta me. Ez keyfxweş im bi dîtina endamên nû ku nûneratiya me dikin û ez bi hêvî me bibînim dê li du salên dahatî destkeftiyên wan çi bin. Serokparlemantarê Tennessee di civîna êkê de hête hilbijartin. Partiyên Komarî karê 26 endamên nû li ser lîsta xwe hilbijêrin û zêde dikin. That Tennessee is homogeneous. Tennessee di biryarê de êkdeng in. Ji Memphis heta Mound City me pêdivî bi desteyek çavdêrîkirinê heye. Ez kesî nas nakim ne digel desteyê be lê me divêtin hemû wîlayet wek hev bin. Em bi vî çavî berê xwe didenê. Li wîlayeta Tennessee gera xwe sala 2019 dest pê kirî. Her wesa dibîte encûmenê 111 li wîlayeta Tennessee hête encamdan. Serok parlamentar xelkê bajarê Franklin e. Parlamentar bi her du beşên xwe ve dibine 99 endam. Beşê House û beşê Senate. Mêvan Hesen, Dengê Emrîka.